Belê temaşevanên me niha jî xelkên bajarê Qamişlo, malbat û xizmên dîlgirtiyan li çerxereya Şehîd Yûsif Gulo ya li bajarê Qamişloyê kom bûne da ku du dilgirtiyên ku di zindanên hikûmeta demkî ya Sûriyeyê de bûn û hatin serbestberdan pêşwazî bikin, li wir kom bûne. Em ê bi awayekî rasterast berê xwe bidin wê deverê nûçegana me Bêrîvan Qasim ji wê derê tevlî me dibe. Bêrîvan dema te xweş be, tu bikaribe zêdetir bêhtirî xwe helwesta xelkên bajarê Qamişlo her wiha malbatên dîlgirtiyan li ser serbestberdana dîlgirtiyan û dîlgirtiyên mayî jî bê daxwazên malbatên wan çi ne bi me re parve bike. Belê Ehmed silav ji bo te û ji bo hemû temaşevanan ji bo aniha li cem çarxereya Yûsif Gulo li vê derê kombûn çêbûye. Xelkên bajarê Qamişlon û malbatên ku îro zarokê wan werin berdan li vê derê bi coş bi heyecan bi rî û resmekê berê xwe dane vê derê ji bo ku zarokên xwe li vir pêşwazî bikin ji xwe îro Careke din du esîr ji zindanên hikûmeta demikî ya Şamê hatin berdan. Li gorî peymana 29 Çile ya di navbera Fermandariya Giştî ya Qesedê û hikûmeta demikî ya Şamê de ji xwe li gorî em bêjin em bêjin daxuyaniyên ku hatin dayîn jî êdî beriya cejnê jî wê komeke din ya dîlgirtiyan werin berdan ji xwe ew kom jî Wê koma dawiyê be li gorî agahiyan li gorî em bêjin berpirsên ku ev agahî ragihandine ji xwe anha jî ez dixwazim rastirê peyamekê werbigirim ew bi xwe jî esîr bû ji zindanên hikûmeta demikî ya Şamê hate berdan lê her tim jî daxwaza hevalê xwe ahûr dikir îro jî ahûr hate berdan hestê te çi ne? Destpêkê spas ji bo miletê me yê Rojava, çi ji Qamişlo be, çi ji Amûdê be, çi ji Dirbêsiyê be, çi ji Dêrikê be. Ez bejna xwe li ber miletê xwe tewînim. Destpêkê fedla ewil ji miletek Ahûr û Alan birê ketin hatin. Qamişlo ketî şahiyekê, şahiyekê de nayê we pesindayîn. Pesindayînekî ecêb e. Wek dayîkek wextê ku van zaroka xwe dikit bê wer teşhîr bidim. Qamişlo jî lo ban ahûr dike. Qamişlo lo ban alan dike dibê werin zarê min werin. Werin sêga min ji wir vekiriye werin. Qamişlo gelkî kêf yanî hestek nayê pesindayîn. Bi rastî jî em gelkî kêfxweş in. Ahûr tiştek min got ez bawer im milet hemû guhdar kiribû ji bo ahûr. Ahûr însankî fermandar e, însankî milîtan e, însankî şoreşgirkî vî welatî ye. Bi fedla vî miletî Ahûr bi xêr û silamet hat nav gelê xwe, hat nav miletê xwe, hat nav dost û hevalê xwe. Ez bi dengekî gelkî bilind dibêjim, dibêm Ahûr tu bi xêr hatî, Alan tu bi xêr hatî. Çi esîrê me yî ku di zindana dimabin, li çi li her çar parçeyê Kurdistanê dibêjin esîrê me hûn bi xêr werin nav miletê xwe, hûn bi xêr werin nav malbatê xwe, hûn bi xêr werin nav gelê xwe. Ez dibêjim bijî Kurd û Kurdistan û şoreşa me wê bi ser keve û bijî ji we re û serkeftin bijî we re. Saet xweş bo te. Belê Ehmed Anha ez dixwazim berê xwe bidim vê derê jî malbatê dîlgirtiyan li vê derê kom bûne. Ger hevkarê min î kamîrevan jî mir bibe alîkar û bêhtir dîmen ji wer bide xuyakirin ji xwe anha rêhevalên esîrên ku werin berdan her wiha malbatê wan li vê derê kom bûne bi rî û rismekî girseyî. Alan biborîn Ehmed ez dixwazim berê xwe bidim ba xwişka Alan yê ku îro wê ji zindanê derkeve. Berfîn te gelekî bêriya Alan kiriye, te gelekî zor û zehmetî jî dîtin. Îro Alan hat ji xwe di rê de ye wextî bigihêje Hesekê, biborî bigihêje Qamişlo. Îro hestên te çi ne, tu çi dixwazî bêje? Rastî ez gelekî kêfxweş im û bes e lê hîna tiştek di hundirê min de şikestî maye. Yanî ez min dixwest ev kêf dawî bê. Yanî êsîr hemî hatibin em vê kêfê bikin. Ji xwe dilê me bêtir ser Alan û Ahûr vebû ji ber rewşa wan hinekî cuda bû. Zehmettir bû jî hevalên wî ne û ez bawer im heta ku Alan û Ahûr hene tu kes zindanê dinamînê û rojekî jî kurd nakevin. Yê weke Alan û Ahûr ez bawer im wê karibin wê karibin Rojava û Kurdistanê ava bikin. Ez gelekî kêfxweş im. Spas bo te. Tabii gelek spas. Belê Ehmed xwe bi vî awayî bû rastî jî îro malbat pir kêfxweş in. Ji xwe ev jî ji nava şahiya bajarê Qamişlo ye ya ku malbat amadekariyan dikin ji bo ku tê de pêşwaziya şervanê xwe bikin, tê de pêşwaziya lehengê xwe bikin. Ji xwe weke hûn jî dibînin li vê derê. Milet kom bûye ji bo ku bêhtir em bêjin moralê xwe bidin xuyakirin. Ji xwe vê carê jî milet got em fîşeka bernadin tenê mê bi coş bi heyecan û bi komel û pîlan esîrê xwe pêşwazî bikin. Ehmed ez dixwazim peyameke din jî werbigirim ger hevkarê min î kamîrevan jî mir bibe alîkar bes deqeyekê. Îro peyamên we çi ne? Wê xortên we werin berdan. Berxwedan jiyana, berxwedan jiyana, berxwedan jiyana. Em dibêjin peyama me ew e ku heta dawiyê jî em ê li ber xwe bidin, wê şoreşa Rojava bi ser keve û berxwedan jiyana. Piştî zor û zehmetiyeke îro zarokên we hatin berdan hestên we çi ne? Hestên me ew in ku em ê heta dawiyê jî li pişta şervanê xwe bin, bi moralekî mezin, bi coşekî mezin em ê va lehenga, va şêrên Qamişlo pêşwazî bikin. Ji xwe çend kêlîman bigihên vê derê ji bo ku fîşek neyên berdan daxwazê we ji milet çi ne? Destpêkê daxwaza birayê min Alan ew bû ku gereke milet pêşwaziyayê bike bi gul û tilîliyan, bi kêfxweşiyan. Gule çênabên bên berdan ji bo ku metirsiyê li ser miletê derdorê jî çêneke. Û em bi stranên şoreşgerî bi kêfxweşiyeke mezin em wan pêşwazî bikin. Gelek spas û careke din silametî be ji bona we. Gelek spas. Belê Ehmed xwe bi vî awayî ye rastî jî îro malbat û rêhevalên wan li vê derê kom bûne bi stranên şoreşgerî îro wê pêşwaziya wan bikin ji bo anha ji bajarê Hesekê derketine di rê de ne ber bi bajarê Qamişlo de ne. Xwe weke we jî coşa milet li vê derê dît rastî jî Milet bi coş, bi heyecan e berê xwe daye vê derê. Ji xwe daxwazê wan ew in jî ku îro fîşek neyên berdan, tenê ê ku bixwaze were kêfxweşiya xwe bi van malbatan re parve bike, were di riya govend û dîlan û stranên şoreşgerî re parve bike. Spas nûçekana me Berîvan Qasim ji bajarê Qamişlo helwestê malbatên dilgirtiyan bi me re parve kir, her wiha kêfxweşiya wan jî. Gelek spas bo te.